Bi rastî ji destpêka vê şoreşê ev partî ha ku tevlî encûmenê bûn gelek astengî ji encûmenê re çêkir û neştin gavê xwe pêş de bidê û hê jî encûmen paqij nebû yanî hê jî nav de hene. Em hêvî dikin ke va tiştê mayî jî nav xwe de yanî gava wexta nêrîna te ne nêzîkî nêrîna vê encûmenê ye tu ji ber çi tê de cihê xwe tê de dibînî û tê de kar dikî ev ne siyaset e û ne tektîk e yanî. Rastî ev tişta bûyî di encûmenê de ev ev eşkeriya nekişê bûyî ne cihê razîbûnê li cem me wek Partiya Yekitiya Demokrat a Kurd li Sûriyê El Wehdê em rastî em em istinkar dikin û tiştekî mafê me heqê me wek Partî xwarin tiştekî ne delal hene, ne isbat hene, ne ne ewraq anîne, ne qagaz anîne û her sê xortê mihamî xwe ji lijneyê xwe îstîqala xwe dane. Ev xetwaha avêtine bi rastî jî tiştek gelekî baş bû bes bi rastî jî mutexir hatin. Gelek tişt hebûn meselen destpêka şoreşê de lazim e Meclis Wetenî ser sekinî bane û ev nakokî ha di bîdayetê de ev hele cezî jêr danî bane. Nehişt be heta giha ba vê dereca ha ku ino giha sê partiya meselen dûr bikin ji lêvegerê. Lêvegera siyasî gereka damezrandina wê ser esasekî kesê pispor tê de hatibana amadekirin. Her kesê siyasî yanî siyasiyê me bi rastî xwe dikine her tiştî de. Lêvegerê de û di merceiya siyasî de û di merceiya iqtisadî de ev lêvegera henê gereka kesê pispor bane. Piştî wê ke encûman niha muhaseba endamê xwe dike gereke berî niha Muhasebe li encûman bilin. Gelek şaşitî di encûman de çêbûne, ser nesekinîna an biwirandina. Ez ê ne tenê dîfe'ê ji wa kesê ku dengê xwe dayî aliyê tev demê re kim. Ber em ne bi vê ne, ne razî bûne ji wê teserûfê re, wê ne pêkayîna wê sîqetê di nav encûmenê re. Lê tenê em dibêjin ev biryara distandiye encûmenê. Me'elesef biryareke muteserre bû, gereke bêhtir li hevdu hisan ba, bêhtir edille û isbatatê xwe Xediman baş ji kesê hazir re û ji miletê xwe re me jî me qebûl nedikir û me jî di rêya xwe re me yê ev tişta henê li cem hevalê xwe jî me yê qebûl nedikir. Lê mealesef ev tişta henê çêbû û em ne razî ne bi vê teserre'a henê ku encûmen kirî.